Berî em destê bernamecê xwe bikin ser ruhê hemû şehîdan hevala dawê deqîqek rêz girtin. Heval weke hûn dizanin ev 27 sal in Rêber Apo li zîndana Îmralî de ye û heta niha jî ji aliyê siyasî ve ji van dewletên navnetewî ve ti ewî û ser Rêber Apo nehatîne meşandin. Ti tifaqî ke bêjin Rêber Apo ji hepsê derkeve û ev ev tecrîd li ser bê şkênandin, ev tecrîd li ser bê qutkirin nehatiye çêkirin. Bi rastî jî em bêjin ke tiştekî êdî jî ba mesela niha hê hikûmet ser meşa bû, hikûmet li ser rûnişt bû û tifaqî ser kiribûn jî bes zanin heka heka Rêber Apo ji hepsê derket xeteriyeke mezin wê ser wan hebe nahên ew kêfa xwe bibin û gelê Rojhilata Navîn hemû wê azad bibe taybetî em bijîn weke gelê Êzidî wek gelê Kurd wê nû wê ji me we bi azadî wê jiyan bikin. Ji ber vê kê jî fikrî jî tirsin ev 27 sal in ke kî însanî tirê jî ba niha tehemilê nekiribû jî niha vanê dîtirê jî ji me te ev dewletê dora Iraqê jî û Tirkiyê jî niha ez ser vê tifaqiyê weke em bijîn îctîmah çêkiribûn û tiştê wisa ew kiribûn da da derkeve lê hema ez zanin heka ke Rêber Apo derket xeteriyeke mezin ser wan heye. Weke jinên ciwan weke gelê Êzidî weke gelê Kurd lazim em jî li ser vî tiştê neheq ev tiştê dûrî însaniyetê em jî ser em xir nebin weke her tim kar û xebatê me berdewam be taybet weke jinên ciwan weke ciwana ji ber ke Rêber Apo hemû kar û xebatê xwe da taybetî bi ciwana ve meşgûl dibe bijê ciwan pêşengê ciwakê ne. Lazim em jî vî heqê ji bîr nekin em jî rolê xwe xwedî derbikevin rolê ciwantiyê em bileyzin li nav civakê xwe de taybet jî weke ciwanên Êzidî weke ciwanên Rojava ciwanên hemû dera jî em her tim li nav kar û xebata de bin hem tem nav berxwedaniyê de bin heta nekî de azadiya Rêber Apo neyê ji xwe berda em bijîn aştiya gela aştiya biratiya naye meşandin di hemû civaka de. Li ser vî esasî jî weke jinên ciwan weke ciwanê heçî tiştê destê me bê jî lazim e nav civaka xwe de em kar û xebat bidine meşandin. Di dîrokê de heta niha ku mînaka wê nîne, komployekî wiha ya navneteweyî di şexsê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de, Tevgera Azadiya Gelê Kurd û gelê Kurd hedef girtin. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan derketina ji Sûriyê heta anîna li Girava Îmraliyê di hundirê çar mehan de gelê Kurd xwe şewitand, dagirkirina balyozxaneyan, ketina grevên birçîbûnê û çalakiyên cûr be cûr dane pêşxistin. Bi şiara Hûn nikarin roja me tarî bikin çalakiyên ku hatin kirin 63 kesan jiyana xwe ji dest dan.